Dem baş. Kesê ku hîlê wan tune yan jî wextê wan tune gelek krêma deynin dû hev. Îro ez ê ji we rehet bikim. Du tişt tenê ez ê bi kar bînim. Rutîna xwe nî rojanê de piştî ku hûn ji hemamê derketin we ser çavê xwe şişt, dest bi sêrom bikin û dûra krêma rokê wek hûn dibînin berî gişî sêrom ez datînim ser rûyê xwe. Sêrom rûyê me ro diretibîne, vîtamîn tê de ne û him jî Çidîne dûra bi weşînka xwe tînim, li xwe ziha dikim sêromê û krêma rokê tînim. Datînim ser di tiliyê xwe û pê difirkînim rûyê xwe heta ew krêm rûyê min vexwe. Min ana rûtîna xwe xelas kir, ez ê dest bi porê xwe bikim, berî ez herim karê xwe û xwe mekyaj bikim. Ez bixa leave in datînim ser porê xwe û porê min nerm bike. Ji bona xelekê porê min xweşik bike. Heger pirsê we hebin ji min re binivîsînin, comment bikin. Bimînin di xêr û xweşiyê de û hew.